Belê temaşevanê hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem Doktor Hisên Osman pisporê guh û poz û gewriyê ji Qamişlo bi awayekî zindî li gel min e. Dem baş Doktor Hisên, eger ji dawîn amar em dest pê bikin êdî nêzîkî 900 hezar kes bûne ew kesên ku bi koronayê ketine. Ev çi corek veyros e heta ku wiha bilez berbelav dibe, di çi qonaxê de dijî? Dema baş. Dem baş. Ana veyrousê korona Covid 19 Covid 19 ev veyrus heqîqeten şeklekî nû ji aîleteke ji veyrusate ye navê nakê el aîle taciye ew aîlet li korona. Belê. Taban ev aîle berî niha di cayê heçê kirine 2030 de û 2000 niha de. Cayha ewel ya 2030 jêr digotinê cayhete SARS û cayha di du jêr digotinê cayhete الشرق الأوسط أو متلازمة الشرق الأوسط التنفسية. أنا ev veyrousê ginaha bela divê dinyayê bi rastî ew jî yek ji vê aîla geberî niha ev her du cayha çêkirine. Ana ev her du cayhê ku çûn SARS û متلازمة الشرق الأوسط bi rastî zû kontrol hate kirin yanî intîşara wê nakê ne vî rengê hanêkê bû zû vî rengê hanêkê bela nedibû. Li gor teqarîrê ge em bînin bi rastî tiştê ge ev veyrus tê de gelkî xwedmeyîzênê ji veyrusatê ê ge berî wînakê bi sur'et الانتشار. Ama tiştê baş di vî veyrusê hanêkê de tiştê ge baş û dilê me diqê cehde û bera milet û dinya tev gelkî jê metirsin إنه نسبة الوفيات tê de gelkî kêmtir e ji ve her du cayhatê ê ge berî niha derbas bûyî yani mesela veyrusê SARS 2013 de نسبة وفيات tê de تقريبا giha 11%. جایحة دوا یا 2009 de çêbû نسبة الوفيات tê de giha تقريبا سوی چار صدی êk pêt ketin. Ama ê veyrusê korona êk teqarîrê Sîn dişiyênê û teqarîrê dirasatê Sînê çêkirine yani نسبة الوفيات 2 إلى 3 بالحد الأقصى 4%. Belê. Doktor di vê halî de divê mirov çi bike da ku xwe ji vê veyrusê biparêze çi ji mirov ji me tê xwestin da ku em xwe ji vê veyrusê dûr bixînin? أنا ev veyrus weke teqarîr tev dibêjin ji însankî di neqlê însankî diriya sê tişta de. Belê. ممكن diriya dev de binaqlê, ممكن diriya bêvilê de binaqlê, ممكن diriya çav de binaqlê. فهر إنسان بێت va bê hej va her sê tişta hebê hej bêvila xwe çavê xwe û devê xwe yani قدر الإمكان xwe xelkê bixê bere hej destê xwe hebê destê wî gava got bixwazê bidê bêvila xwe bidê çavê xwe bidê devê xwe لازم باك دين و دستê wî nakê paqija yani گونه متأكد bê bere destê xwe bişoyê. أنا أفضل طريقة جبو شوشنا دست آف وصابونة آف وصابون تقريبا 20 دقيقة بره دستي خو بشوي بره بري جو دستي خو بدي چاوي خو يا بيفلي خو يا بدي دفي خو يا بخوازي خوارني بخوي. أنا أهم شيء تيدا أبنا حجرات صحية أم دمالي خود دمينين يا جو عالم تيدا درناكفي يا جو أف حكومات دنيا تاخذ الطبقة صر ملطيخة الحجر الصحي قال كيف كي انه اف فيروسها زوزو بلا نبي عسى ولعل مع مرور الوقت بايه سرعه العدوى تيدا كيما او انه ممكن عالم تيدا بقهن لقاحك معين او درمانك معين فعال ده تيدا كاريب سيطرة سيرفي وبها عنيك بك. بله دكتور حسين نها مجارة گرینگ هەیە تەوی کو دەستی وان ساغ بە بە مبادرەیان ڕادبن کەمامان ددرون کەسên ku xeyat terzî ew kemame dema ku didrûn gelo rast e yan kemame da ku tu xwe ji veyrusê biparêze divê tibî be divê madeyên mueyyen tiştên tibî tê de hebin. Temamen ana ev kemamê ge xeyal çêdikin bi rastî ev kemame ti mane û ti qîmet ji wan re tune ye. Kemamatê ge însan karê xwe pê biparêzîne lazim e kemamatê tibbî bin madda wê lazim e medrû bê. Şiklê wê lazim e medrû bê. Ana di new'ê kemamata li dinyayê hene. Ev kemamatê cerahî û ev kemamatê jê dibêjine N95. Ev kemamatê cerahî yê ge em textora min xwe dikin emeliyata de bi rastî yekî naparêzênin ji vê vîrusê korona. Ev nake çi kesê ge nexweş be yekî ge axa xuya bikin yufeddel inu vê kemama hanê te deynê ber bêvla xwe devê xwe de ji bo xatirê inu xelkê pê nexê de ji bo veyrûs ji devî ji bêvlayî dernekevin neçin nekevin ser erdê de û nekevin bê ser hêta de û nekevin ser estuhil weke mekşûfe de ji bo alemê nekevê. Ema mesele kemamata dixwe biparizêne kemamat yekî naparizêne. Ev kemamatê dî ev ê jê dibêjine N95 ev ê heft yekî diparizêne. Hem jî ino ew xwe biparizêne. Ew xwe dûrî xwe bixe, ew xwe dûrî alemê bixe, xwe dûrî tecmuata bixe. Yekî ku bibîne ara li cem mesela aradê şewbê dorê hene xwe dûrî bixe. Ev efdel terîqeyê lil-wiqayê. Belê. Doktor Hisên tu wekû pispor di poz, bêvil yan jî gewrî, qirik yan jî guh kesên ku bi vê nexweşiyê şîretên wa taybet ji wan re hene da ku xwe biparêzin yan wekû her mirovekî wekû çawa tedbîr rênimayên xweparastinê li ser wan jî têne sepandin. Tiştên taybet bi wan hene tu wekû pisporekî di vî warî de? Me pirsa te fêm nekir. Doktor, kesên ku pirsgirêk di bêvil û qirik di guhê wan de hene, tu wekû pispor di vê warî de ye. Tiştên taybet, nesîhetên taybet, şîretên taybet ji wan re hene yan wekû tedbîrên giştî divê li ber çavê xwe bigirin? Weke ey kes bê, ti mişkile tune, weke ey kes xwe diparêzêne, ev kesê herêkê ji we xwe biparizêne, yekê mişkile di bêvila wa de ya di guhê wa de, weke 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 giştî. Va bê insan xwe ji vê nexweşiya herêkê xwe biparizêne. Wek min ji we re got, ev nexweşiya herêkê gelkî xetîr e. Nisbet li wefiyat tê de li gor teqarîrêkê ji Sînê ji Wuhan teqarîrêk hatin nisbet li wefiyat tê de li gor va cayîhatê ke çûn bê nisbeke gelkî mutedenî yanî berê alem xwe gelkî netirsê şewbek abira wê derbas bê weke ev şewbê dî jî derbas bûn. Tebîet heye tebîeteke kewnî heye kafîye nû qedayê ser vê weba henêkê bikê. Aniha tiştê ku li dinyayê tê gotin dibêjin nisbet li îsabat meselen gihane 900 û nisbet li wefiyat gihane meselen zêdeyî 40 hezarî. 40,000 belê. Heqîqeten Heqîqeten halatê ne muşexes gelek hene. Yanî li gor teqarîda Sînê dibêjin zêdeyî erbîn bilmîyê ji xelkê vê korona hanêkê vî vîrusê hanêkê ketine bes halatê wanêkê ne muşexes in. Ev halatê ke hatine şexsandin bê nisbet li îsabê û nisbet li wefîya ji wanêkê tê hesibandin. Yanî nisbet li wefîyat ne wiqasî bilind e weke got teqarîrê got niha em di televîzyona dibînin. Nisbet li wefîyat li gor Gosîn dibêjê tênî li helatî bilindî ye. Ne reqemeke muxîf e, bere alem xwe gelkî ji vê şewba anêkê netirsênê. Lî nefta re di alem bê mecbûr ket û pê ket yanî nema karê xwe biparzênê wextê ki mentiqe bû weba. Di vê halê de nisbet li wefîyat gelkî kêm e yanî ne yekî ku gelkî gelkî taban bê îhtîmal nîne inu vê nexweşiya ha wefat bibê. Baş e. Doktor Hisên dawîn pirsyar, kesên ku çê dibin, kesên ku baş dibin, rehet dibin, eger heye ku careke din bi vayrusê bikevin? Ana êg pê dikeve û rehet bê, bi rastî ana hedana vî veyrusî weke me ji wer got hedana wî hebkî dûvdirêjî heve, yanî mumkin heta 14 roja hedana wî bimînê û mumkin bi rastî bi şeklekî feal bimînê heta 40 rojî. Fe çi kesêk hate şexsandin û ji vê nexweşiyê rehet bû, bere di mala xwe de bimîne alel eqel alel eqel 15 roja berî ku muxaletê bi kesî re bike. Yîn û îhtîmal heye inu ev kesê hanêkê hinke dî pê bixê heta welew jê rehet bû bê bes mesela inu carke dî pê bikeve nema carke dî pê dikeve lê inu menaeke şibih daim li cem çê dibê. Belê. Gelek spas Doktor Hisên Osman pisporê guh û poz û gewriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te û şîretên te.